Bona serwerê Pêxembera Muhammed sallallahu aleyhi we sellem. Pêxember selavat Xwedê ser bin wextê digotê tu boyê bi rojî duşembê. Pêxemberî aleyhi selatu selam digotî zake yewmun wulidtu fîhî. Ew rojek e Xwedê ez wê rojê dayê dayîn. Yanî li dev Pêxemberî bi xwe bi xwe selavat Xwedê ser bin rojeke ba ye, bi qedr e. Şandin û ev e bîd'a ye û ev e naçêwîtin û ev e mewzû bira de'we ye. Dibêjin manê Pêxember aleyhi selatu selam gotî roja duşembê Ez ê hatim ser dinya ji ber hindê ev rojî bi. Baş e Pêxember eleyh selatû selam bi rojî bî. Hînê dibêjin xelkê bixwin û vexwin, xwarinê bidin. Û piştî hingê jî, baş e ma êk duşem tenê salê de heye, yan her isbû duşem bi ziviretin? Werin duşemba bi rojî bin hemî duşemba. Ne berê wana bidine bîd'a. Yê heş Pêxemberî bigirt eleyh selatû selam guhê xwe nadin mosîqê. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem guhê xwe digirt. Eve nûke kabrayet hizbî el ber mosîqê serê xwe ji wisa dihejînin. Pêxember aleyhî selam kerbî wî şik vebîna ummeta wî vedbî. Nûke we ummeta şik vekirî navê dînê Xwedê Teala. Îmamê Şafî dibêjitin, Men îstehsene feqed şer'a. Ew ji tiştekê ji ber xwe bêjit eva henê baş e, ewî neûzû bîllah şerîet deyna.